em karibin dest bernameya xwe bikin. Jinên tekoşer û azadîxwaz, hemû kesên li vir amade, bi qasî bedewî û xemla buharê, bi qasî xweşikbûna kulîlkên Kurdistanê, em we teva silav dikin û bi xêratina we dikin. Em we teva vedixwînin kêliyek bêdeng li ser giyanên şehîdên azadiyê rawestin. Ey reqîb her mawe qewmî Kurd ziman Ey şikên danerî topî zeman Ey şikên danerî topî zeman Kes ne li Kurdin li Îro em wek Tevgera Hîlala Zêrîn ya Rojavayê Kurdistanê me jî xwest para me di vê hemlê de hebe. Hemla ku jin şoreşê diparêzê. Ji ber bi rastî jî yê ku di şoreşa Rojava de pêşengî kiriye, parastin kiriye, di komîn û saziyan de xebat daye meşandin heya roja îro jin e. Rexmî ev qas zehmetî, rexmî ev qas astengî li pêşî hevalên jin lê dîsa jî gav paşve navêtin. Hîro pêwîstiyê me bi gavên herî girîng hene heval. Em wek xebatkarên vê tevgerê, em wek xebatkarên vê şoreşê heya roja îro ji 2011 de me ev destkeftî parast, pêwîst e em dîsa jî heya ku ji me tê bi çi bedelî dibe bila bibe, em dîsa jî vê destkeftiyên heyî biparêzin û mezin bikin. Hêza me, hêza YPJ, hêza me yê sereke nasname me ye. Endamê çand û huner, şervanê gi heta niha rûmeta me parastin û hiştin gi em karibin li qada dengê xwe bigihînin cîhanê, em bêjin şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Em carekî din bi dil û can wan silav dikin û em piştgiriya her şervanekî dikin gi îro dijminê gi îro, destûrê gi îro, kesê gi îro dixwazin nasnama jinê ji holê rakin. Tabloya min mêt, rengê tabloya min mêt û xwîn jê hat. Ev çalakî ji bo piştgiriya YPJ û destkeftiyên şoreşa jin e. Bi rastî ev ji heştê mehê de hemleyek ku ji bo yanî parastina destkeftiyên jinê dihat destpêkirin, taybet hêza me parastina jin. Li ser wê esasî jî me jî xwest em di alî hunerî de hinek tişt bidin pêşê wek çand û huner, wek xebatê jin yê çand û huner. Ji ber em rastî jî dizanin dema ku sîstema heyî ku êdî ne tenê YPJ qebûl nake, hemû kar û xebat ku jin pê radibe di hemû saziyan de destkeftiyên me yên ku 15 salan em li ser wê esasî dixebitin û tekoşîn û berxwedaniyekî pir xurt didin meşandin, dixwazin wan tune bikin. Me jî xwest bi rengekî hunerî, bi rengekî çandî. Em çalakiya xwe îro li li em bêjin pêşa navenda Mihemed Şêxa yanî him yanî bi rengekî em çawa bêjin li ber çavê hemû kesan jî bê dîtin yanî armanca me ew bû. Li ser wê esasî jî ew çalakiyên me him hunermendên tevlê bin, komê tevlê bin, şanoyê tevlê bin hemû jî stran û mijar wê yanî parastina destkeftiyên jin.